Nêçîvanek hatiye pêça wê xezalê Me got nêçîvan û pêça xezala me berde tu xwe nizanî Îsal heft salê min timam nêçîvanê wê xezalê. Qadir Sofyanî xelkê gundê Sofyanê yê devera Somaya Urmiyê ye. Ji ber hezkirinê û hunera wî bi giştî di nava xelkê de bi qadoyê dengbêj jî tê naskirin. Ez gehek me 20 saliyê serê te min dest pê kiriye heta niha bizane ka çend sal e 80 sal emrê min e. 60 sal e ez bû Kurdistanê bû biradera xizmetê dikim. Xweda hemû Kurda pêşpêxê Qadir Sofyanî ji kesên herî dawiyê nifşa xwe ya dengbêjan e ku xwedî prensîp û çarçoveyên diyar in. Tevî jiyana zehmet û qerqeşeyên jiyana taybet, lê dengbêjî têkelî xwînewî bûye. Nesme elaqa min ser e û ez terkê nakim. Ez ê he bêjim hunera xwe û ez dest lê nakêşim. Hetanî heyata min kengî reha bim were ser serê min awa kên hingê ê destê lê bikêşim. Hunermendên ku ji ber huner û ji bo dilê xwe û dost û hevalan dibêjin, her tim di warê jiyana taybet de astengî hene. Ji ber ku hunera wan nebûye çavkaniya dahatê. Lewra kesên di warê folklora kurdî de çalak in, daxwaziyeke wan heye. Himata manewî tête kirin. Himata manewî ev hinde ku cemaet dûriberê hazir dibîtin û hej stranê tu kelamê tu diket ya wê hindiya xoşewîstiya ji dil datên. Himayeta maddî lazim e lê bête kirin çun temenê mamosta çûye sere. Wenûke neşê ne alwêrekê biket qewlî gotî ne werzigariyekê biketin ne çodariyekê biket. Lazim e bête himayetkirin. Li teref mamosta Qadir ve mamostayê dîke yê folklora kurdî ez vê peyamê jî dema hunermendê genç, hunermendê ku taze hatiye sehna û ersa hunerê de xahişen lajên neken, kulam û lajên nekene menbea bo xatira şebaşekê. Mam Qadir hevnifşên xwe yên dengbêjiyê bi bîr tîne ku yek ji wan jî di jiyanê de nemaye. Birî bîye û ez bûme û Nûroyê rehmetî bîye û ew Selîmanê Heştyanê. Ez wane her çare pê dizanim me dengbêjî kiriye. Bela mala hostayê gundê me xerab e, çek bi çekê zêde xizê. Hevalên wî yên dengbêj nemane. Niha ew dawî gewhera nifşa xwe ya kaniya dengbêjiya kurdî ye li navçeyên Kurmanc Axivên Rojhilatê Kurdistanê ku Hêjayî parastin û piştgiriyê ye. Rûniştî Xweda hemû şad.